Li Dêrikê jî temaşevanên hêja li Dêrika Hemko, Dêrika Hemko dibêjim ji ber ku li Kurdistanê du Dêrik hene. Yek li Rojavayê Kurdistanê Dêrika Hemko ye, Dêrikek li Bakurê Kurdistanê jî heye, Dêrika Çiyayê Mosî ye. Li gundê Zixatê gundekî Dêrika Hemko ye agir bi şaneyên mêşên hingivê welatiyekî Kurd ket. Navê kesê ku agir bi mêşên wî ketiye Mihemed Koçer e. Ev dîmenên şewitandina şaneyên hingiv in. 150 şaneyên hingiv şewitîne. Ev dîmenên wê ne. Ziyaneke gelekî mezin gihîştiye Mihemed. Derdora yan jî bêhtirî 20,000 dolar ziyan gihîştiye şewitandina wan şaneyên mêşên hingiv. Mêşvanê Kurd Mihemed Koçer ku şaneyên wî yên mêşên hingiv şewitîne ji Dêrîkê li gel min e. Mihemed tu bi xêr hatî. Derbasî be. Derbasî be dizanim nexweş e. Çawa agir bi şaneyên mêşên hingiv ketin? Wellahî mamoste ez jî wek hemî mêşvana Min hemî cara min çûm nav mêşê xwe bi ca yê min jî ez mêşê xwe her her car digerînim her 20 roja her heyvekî gava çêrê çêra mêşê min xilas dibe ez jî wan digerînim. Aha. Ji bo hingivkî paqij derkevin kesê nexweş hene kesê nerehet hene mesela ji bo hingivekî paqij bidin wan mesela ji ber tunduristiya wa ji ber rehetiya canê wa vêca gelek jê dibin deynin ser birîna jî ji bo birîna jî baş e hingiv. Bica ez jî 27 heyva 27 heyva şeşa min jî mêşê xwe birin wê derê. Wê derê jî gulê barbaroj hebûn û guncî hebûn. Min jî danî ser. Berî çend rojkî ez çûm çêra wa kêm bû. Ez jî derketim va gundê dora xwe min got ez ê çêrekî ji war bibînim. Her isbû ez jî wek her roja îna ez diçim min jî li mêşê xwe dinêrî. Min tefeqût dikirin kîjan baş e, çêra wa baş e ne baş e. Vê înê ez neçûm ez jî çûm ji war çêrê bigerim ji bo cihê wa biguherim. Ez jî çûm derdora saet 12 ez jî vegeriyam mal yê cinan min riştexilî yê felahê gulbaroja wan got xalo agir ketiye di nav firazê de. Min got xalo deka ve ez jî ez hatim. Ew jî nebû deqek mir ştexilî got xalo agir ket ser mêşan. Ez jî heta çûm wek ew vîdya te dîtî mamoste yanî felaket felaketek serê mêşê min de hat û ez jî gelkî yanî yê min gelkî ez jî xwe sirîm. Tu dizanim mamoste jî karê min jî sereke ema her jî ew mêşe ne. Yanî karê min jî ez jî mêşvan em 20 sal ez jî mêşvaniyê dikim. Yanî karê min jî sereke ew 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 wica kesê Kesê agir berda jî kesekî nenas e yanî heta niha em jî nizanin ew kî ye û ew jî niha vê vîdyoyê temaşe dike yanî hema her dixwaze xwe dûrî şewatê bike bij min ev şewitandiye bi ca jî gelkî xwe sirî mamoste. Yanî ew pirêze min dît agir bi wî zevî ketiye te qet yanî pêşbînî nedikir texmîn nedikir ku vê germê meselen tu şaneyên xwe li wê derê deynî di dema pêş de eger agir pêkeve şaneyên te jî werin şewitandin te qet hesabê wê yekê nekiribû? Mamoste min hesab kirî bes agirê pê ketî agirekî dijwar bû. Yê cinar ji min re got berî min yê min jî çawa bû yê min ez kesekî ez gelkî herîs im ser mêşê xwe. Min jî lihêf girtibûn wa û min jî filîn girtibûn wa û min pêşiya wa hemî kerton kiribûn û min naylon girtibû ser wa min got ji ber germaya havînê tesîrê li wan neke hema hingî li mêşê germê dibe intacê xwe bêhtir dixwe yanî tesîrê li xwe dike. Vica min jî vica ji min re cinan got got gava Agir nîzîk bû, ew naylone berî 5 mitra jî heliya û agir avête ser, yanî yê min jî miderata herî mezin giha min ji wê naylonê giha min mamoste. Aha. Çiqas zirara te çêbûye Mihemed? Wellahî mamoste bi hejmarî 153 mêş bûn. Bi hejmarî. Şane bûn, şane. He. Yanî 153 şane bûn. Gelek e. Yanî ji wan 153 mêşan jî min jî Texmîn nekir dinya li min germ bû min got ez jî mêşê xwe tedayî lê nakim ez jî vê germê ez hingiv naderxim û tev û hingivê wan min jî bir wê dê û tişta min hingivê birî wê dê di wê heyvê de belkî tişta du cara li wê qatê ew hingive tê de bêhtir çêkir bûn jî. Yanî ez texmîn dikim belkî 700 kîlo zêdetir xisara min hingiv tenê bû ji bilî şaneya. O hem hingiv çû Mihemed hem jî mêşên te çûn û şaneyên te çûn. Tenê li wê derê bûn şaneyên mêşên hingiv. Ên te hemû li wir bûn, te hemû li wir bi cî kiribûn. Ev mamoste hemî çêra wan xweş bû, cihê min xweş bû, av hebû û cihê wan xweş bû, gelkî cihê wan xweş bû. Min jî bir wê derê min got ji bo ez pêşerojê de bica ez rakim derek dîtir. Ez jî roja înê çûm ji wan re geriyam, ez vegeriyam, ez ser vê felaketê Te vegeriyam. qet gilî kiriye li cem rêveberiyê, li cem asayîşê dibe ku kesê agir berdabe wî erdî were girtin, hatibe girtin? Mamoste ez duh jî çûm Rêveberiya Asayîşê min ji war min got ez ê ez ê gilî bikim kesek ji wan hevalê min li wê de asayîş bû ji min got got kes ne diyar e kes ne nas e yanî tu heger tu em giliya te jî binivîsin jî tu feyde nake em ê rake niyabê wê bibe did mechûl kesekî nenas e. Enqest çewtandiye Mihemed yanî enqest çewtandiye. Wellahî mamoste ez bêjim enqesid ez jî nizanim ez bêjim ne enqesid jî ez nizanim. Çiko agir pê ketiye û agir hatiye heta heta gihaya mêşê min. Yani ez Heyf e, nikarim rastî heyf e. Ez dibînim. Baş e tu ji wan kesan re çi dibêjî ku mêşvaniyê dikin û şaneyên mêş mêşa mêşan di vê germayê de li ku derê lazim e bi cî bikin, li ku derê deynin ji bo ku zerar negihê wan? Wellahî mamoste ez kare tiş ez ê du tiştan ji te re bêjim. Bêje. Tişta ez kare bêjim mêşek tenê ha yek nefer wa mêşa ji wî kesî çêtir e ew kesê ev bî sebebê vê şewata vê ez ne ji bo xisara xwe dibêjim wella. Bes gelek heywan hene di nav de dişewitin. Ne Heyf. ino mêşêm tenê. Gelek heywan nav de dişewitîn. Yanî erd ji erdê re ne baş e, ji heywan re haşe ne baş e, ji insan re ne baş e. Yanî ez bi xwe tu dizanim mamoste ez bi xwe tune ma navda fetisîm ji dû. Heyf. Ez bi xwe tune ma bifetisim ji dû. Hem alîkî da dilê min ser rizqê min bû û hem alîkî dilê min ser hewî heywanî bû min dixwest ema ez çara ji nav derxim lê mixabin min nikarî yekî ji nav derxim. Selametî be careke din derbasî be înşela tê dîsa şaneyan çêbikî û tê dîsa mêşan li dora xwe kom bikî te got ez 20 sal in tu mêşvaniyê dikî emreke yanî ne kêm e edî bûbûn hevalê te bûbûne ferdên malbata te ev mêşên ku te xwedî dikirin. Ya min û mêşa hevaltî ye mamoste. Niha di navbera min û mêşê de hevaltî ye. Gelekî spas Mihemed Koçer mêşvanê Kurd ji Dêrikê. Ser çava mamoste. Ser çava mamoste.